Dem baş bînerê hêja bînerê kanalê Badînan Sat bînerê bernamê morkirin. Eva muhûn geşnê xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa êziya vê girêdaye. Di vê xelekê de jî dê me çend babetên giring hebin ku li ser êzidiyan taybet jî li ser heyva bijîn tebaxê ku heyveke pir reş bû bi serê êziyan de hatî. Berî biçîne nav babetên xwe û nikmêvanên xwe di em hûn pêk ve gudara vê hozanê bikin ku ji layê hozanvan Leyla Reşkanî hate durustkirin. Gel me dabin. Rêka dînê min şêrîn a. Ez ruhê xwe ser dim çinîn a. Dayika min negrîn ne lorîn a. Rontka dilê min tê şîn e bi nalîna dilankê dihejîn a. Zarok bikin pirsyara bab û bira tu nebêjî ew dikuştîn a. Bişnexa ma wan mirina û mirîne Êzidîna, cangoriyên vî dînîna, serbilind in mij vî qewmê xweyayîne ji me kevin til dinê nîna. Em xwedanên ola zelal û bextê spî ne berî Adem em heyîna. Her heft milyaket şehdeyne nîşanê mela Smanîna. Çi kes pêş melar danîna. Heger em sax bin em êzidî ne kem mirin jî em bihuştîna. Êl nemana me bigerê bila bizanê ka em kîna. Berî ewrên xwe yên tarûn pêk bigihîna. Bizanin hûn dixano me winda nakinim ez dayîna ez dayîna Tîşkên roja xweyayîna em ne dijminên çi kesîna ne me dergihên bihuştê li ber çi kesa girtîna Lê ke nemana me ji wer hîviya bicîbûna vê hêviyê li ba petşayî jî qet nîna Çinku hita bi petşayî bi xwedayî bi ezdayî bi horî û milyaketa hişme kirî. Keta hişme kirî. Ew jî bi dilê me zanin. Em ola kevnar in, bê ziryar in, dilpaqij û cilsipî ne. Nebêjin em belengaz in, nah nebêjin. Bi xas û qelender û ziyareta em dewletî ne. Laliş hêvînê erdê ye ê behwer neke bila bibîna. Em son dixwin bi meshefa reş û lalişê, bi tawusê û beratê me zor nekiriye çi dîna. Lê nizam çima hima hûn bi çavê kiçik me dibîna. Rojane li ser me dikin fermana û kuştin û xwîna. Dê bila dinya hemû bizanê windabûna me qet nîna. Çunku Xweda û Tawis Melek bi hev re ser afirandina vê kinyatê şêwirîna. Roja çarşembûyê nîşan e hûn nikarin wê ji hev piya derbixîna. Kehnîka spî mora me ye hûn nikarin biçikîna. Eger hûn karibin stêrikên esmanî biweşîna, hîç hûn nikarin îman û baweriya me bişkîna. Dê vêca bes in. Dê vêca bes in bi van hizirên bê raman hûn dil û aqilê xwe dixapîna. Hûn me xelas nakin ferman û kif û peqîna. We gelek bi serê me îna û hîş em dibêjin çi nîna. Mal û serê xwe mê bidin lê dayna sirra me qet nîna. Tawis melekî nav şêrîn em qewmê wî ne. Heta heta mê ser vê rêkê bimîna. Rojên tarî wê derbas bin şêşimsê ji nûra xwe ruhniyê bîna. Xeyb jî cavê melek Fexredîn e loma heta bi şevên tarî li me ruhnîna. Ev ne methe gavan bêjin rêka dînê me şêrîna. Her dem ev omîda me em bin qurbaniyê di rêka dîna. Ha îro em amadey ne bin qurbaniyê rêka dîna. Belê careke dî silav bînerê hêja. Wek diyar ku di heyva tebaxê de ku gelek karesatên mezin serê miletê Êzidî de hatîne. Lewra Êzidî evê heyvê wekû heyveke reş li qelem didin. Di vê heyvê de ku an ku di heyva tebaxê de sê karesatên herên mezin ku dinya hemû hejandiye. Ji wana jî ku li çardeyî Tebaxê 2007 ku li gundê Gir'izêr û Sîpa Şêx Xidirê. Pazar nêzîkî hezar kesan bûne qurbaniyên karesatekê ku ji layê têroristan ve hatibûye dirustkirin ew jî peqîna du heta sê trombêlên balhirgir di nav van gunda de. Dîsan li sey heştê 2014 jî her di heyva tebaxê de karesateke hera mezin bi serê êziyan de hat ew jî li Şingalê ku bi hezarata bûne qurbaniyên ewê karesatê. Dîsan li pazdehî heştê her 2014 an ku di heyva tebaxê de dîsa Komkujiyek derheqê xelkê Koço hate kirin. Nêzîkî 400 kesan hatine şehîdkirin ser destê terorîstên DAIŞ û nêzîkî 1700an jî hatine revandin ji layê terorîstên DAIŞ ve. Di vê heyvê de jî wek diyar ku Êzidî gelek pirxem in di vê heyvê de. Ev babete û çend babetên dî ser van karesata dê her mêvandariya her du mêvan xwe hêja keyin ku Mêvandar parêzer Heso Hisên tu bi xêr hatî kak Heso bi Ser çava bi selama. Dîsan Henîfe Ebbas ku êk ji wan kes û karên qurbaniya karesata Şingalê tu jî bi xêr hatî. Spas memnûn sağ olun. Berê em dest bi babetê xwe bikin kak ew kak Heso em dê çîn ma yani grafîkek heye ku em guhdar lê birênin ku ser ya Koço ye em dê paşîn zibrînê bin. Bînerê ji em hûn pêk ve li vê în grafîke bilêrîn û zibrînê bi stûdya xwe. Bilê hûn careke jî xêratin bo bernameyê werkirin. Heka em kak Hesoşta dest pê bikin ji ber ku ew karesata 2007 hatiye kirin. Heka tu ba me behsa ê rojê bike ya ku li çardeyî Tebaxê an ku 2007 hatiye encamdan li gundê Til Izêr û Sîpa Şêx Xidrê. Li wê rojê çi hate rûdan? Heka ba me behs bike. Baş e memnûn ji mîvandariya wan mîvan kirîn li qenatê Badînan Sat. Li pîşê em bejna xwe li ber hemû şehîdên me hatine şehîdkirin çi ê di çardeyî heşt û çi ê di sêyî heşt û çi ê di panzeyî koço em bejna xwe çimînin ber hemû şehîda û dayikê şehîda û em em dixwazin ev ê hatine girtin jî bi bi rêyekê bêne azadkirin ji destê van terorîstê DAIŞ bêne azadkirin. Bi rastî li çardeyê heşt li 2007 çar seyare di bar TNT ji layê bilanekê de ê xerbî ê mucemaatê Sîba Şêx Xidirê ve ji laya ê gundê Ereba ve saet teqrîben heft û pênc deqîq gehiştina komelgeha a Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê di seyare jî xwe li Sîba Şêx Xidirê peqan û di dwa jî xwe li nahiya Gir'izêr xwe peqan. Yekê jî li li daxilî î sûka a Gir'izêr û yekê jî li gundê kevnî î Gir'izêr xwe feciran. Bi rastî yanî yanî xesareke gelekê mezin wê rojê bi xelkê me î Şingalê û xelkê Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê gelek qurbanî û gelek şehîd li wê rojê di heya me de. Belê kî hatine şehîd kirin tu tu wê karesatê de kî hatine erê zarok bûn pîrokal bûn jin bû çawa bû yan jî ciyekî eskerî bû çî bû xwe hatî lê fecirandin yan jî nav xelkê sivîl û bêguna de ew medenî bûn. Bi rastî yanî her du seyarêt êd li Gir'izêr jî û êd Sîba Şêx Xidirê jî her çar seyare jî xwe li nêv xelkê sivîl de xwe fecirandin ya Gir'izêr li sûkê de sûka a Gir'izêr de bîtir xelkê ê Gir'izêr li wê sûkê de esiriya a îvarê derdiketin e sûkê û li saet heft û bijin pênc deqîq bû seyarê xwe feciran a berî li sûka Gir'izêr de bi carekê de xelkê Yani duy demî de feciran diku wek xelkekî te sûkê rûnê di bazarê diketin yani belê demekî ew. A belê xelkê yanî xelkê ê ê li malê jî de ê li mal jî de ne bes ê li sûkê de ê li malê xwe jî de bûne qurbanî û xelkê ê li sûkê jî de bûye qurbanî. Yanî ez dikarim bîjim bîtiriş ji ji du sed hetanekî de bi sê sed malî yanî. Hate wêrankirin û bîtir ji sed mehelatî ticarî yanî xerab û çend xelkekî li wê sûkê de î hey ê ticar ê hatî meselen ê bîeke xwe bike tiştekî xwe bikirê û ê hatî seredanekê bike û ê hatî derkevê û çend beqal li dikanê xwe de li mehelatê xwe de dirûniştî û çend malê dora a wê jî hesabê ê teqrîben bîtir ji kêlometerekê çend malê di hemûka ê bi ser bi ser erz û eil de ketin û û zarok mirin û û jin mirin û û pîremêr mirin û yanî karîte Jimareke durist heye yanî jimara îhsaiyeke durist heye ku çi wê rojê de çend zarar û ziyan xelkê wê derkê ketiye her gund de. Bi rastî yanî weka îhsaiya li ber destê me li nahiya Girdzêr û Sîba Şêx Xidirê her doka bîtir ji hevsidî birîndar bûn û bîtir ji ji 315 şehîd e. Ew ji dûr zarar û ziyan madî jî yanî dikan û xanî û jî. Bi rastî yanî weka mesen texmînekê nabijime te mesen sedî sed bes weka texmînekê yanî bîtir ji ji sed mehelatî ticarî hate eşewitandin û û herifandin û û tiştê tî de hemû hate eşewitandin heta zilamê tî de jî hane şewitandin û ez yek ji wan xwe yê di wan mehela bûm. Mehelatê min jî kî li wê derê bû ez yek ji wan bûm yanî keşê û eyan yanî zî mewcûd jî bûm û bîtir ji bîtir ji sed terempêlî jî ew jî li sûkê de ew gereca a Girezê de sûka a a a a Girezêr de gereceyek li wir hebû ew gerece jî yanî bîtir ji sed terempêlî çê li gerecê de û çê li mala de û çê nîzingî î mintiqa a Haditê Mesen li hesab bikî mesen Sîba Şêx Xidirê û Til Izêr her doka. Bîtir li ser terempêlî jî ew jî hatine şewitandin û ew jî hatine xerakirin. Bo ji aliyê tewîdê û qerebûkirinê erê hindek hatine tewîdkirin yanî ji aliyê hikûmeta herêmê ji aliyê hikûmeta Iraqê hingî di wî demê de hindek hatine tewîdkirin? Bi rastî em ji cenabê Kak Burhim Salih em di memnûn in. Heta nekî di dinyayê jî qenciya wî li ser xelkê Şingal e. Wextê bihîstî ev karîte bi ser Şingal de hatî ew wî wextî ew naybê ê reîs wezerayê ê Iraqê bû li hikûmeta federalî li Bexdayê bi teyarê hat li komelgeha Gir'izêr de hat û li ser mianatê di xelkê û xelkê ê me yanî hat mianatê di wan dîtin û hecmê karîte dî û bi rastî yanî meşkûr in cenabê wî hingê rabû Hesab kir ku ku minteqeke menkûb e, ku ev minteqe ku nû eş tîde nabe, ku lazim e ev minteqe bête avakirin ji nûjan ku ev minteqe menkûb e. Yanî hesab kir Komalgeha Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê her do jî wî wextî Kak Burhim Salih hesab kirin menkûb e. Piştî wî hesab kirî menkûb e û bi rastî yanî me jî gelekê me got baş e me her mala me xerab û xelkê me Zerer da û hate kuştin û û û zilamên me çûn û û mehlatên me çûn û terempêlên me çûn û me got baş e me got ma haka ji nûjen bête avakirin bi rastî yanî bo cê dilxweşiyê li ba xelkê me. Bes me'lesef yanî piştî ew vegeriya Bexdayê û ji aliyê hikûmeta Bexdayê ve bi rastî ka nizanim yanî nûnerên me jî ku di hikûmeta Bexdayê de hingê Ke nûnerêd êzidî û ke êd kurd jî ji aliyekî ve bijimêd êzidî kêm bûn nebûn, êd kurd jî yanî wî wextî jî me xwe hesab dikir. Nûnerêd kurda dibêjin hikûmeta Iraqê karê xwe dirust ranebûn. Me xwe hesab dikir yanî em em her bi ser Kurdistanê ve me xwe hesab nedikir bi ser hikûmeta Iraqê ve me xwe bi ser Kurdistanê ve hesab dikir. Bi rastî li wî wextî de yanî ez dibînim yanî Çiqekê yanî hate îhmalkirin yanî hesab nekirin menkûba. Hingê hikûmeta Iraqê ez dibîjim 10 milyon dolar terxan kirin ji tewîda Sîba Şêx Xidirê û Girhzêr re. Belê. Em dê zivrîne ser wî babetî bide ser axivîn ser wê karesatê. Em zivrînenek Henîfe Xan. Henîfe diyar e ku seyî heştê 2014 karesateke here mezin bû hingî bi serê Êziya de hatî ku bûye egirê wê çendê bi hezarata bûne qurbanî çî hatine şehîdkirin, çî hatine revandin, çî aware bûn, talankirina milk û malên wan. Li wî demî li seyî heşt tu wer kove bûyî û çawa ew kes û karê te kevne di nav destên DAIŞ de? Berî hemûyê spas bo we û spas bo bernameyê we weke ez kirime mêvanî da ez karibim. Qala karesata bi serê me hatî û tiştê bi serê keç û jinê dêzdiya hatî ez karibim bêjim spas bo we. Min spas bo te şükür. Bi rastî ez yek ji wan im pênc xwîşkên min vêk re hatine girtin. Bîdayî bavê min nîne sax bû em dereng ji malê derketin. Em kijan gundî bûn? Em xelkê Til Ezêr bûn. Bavê min nîne sax bû ji ber bavê xwe min nikarî ez derkevim. Min gote xwîşkê xwe em bê terempêl bûn. Min gotî hûn ji xwe re bimeşîn. Belkî min bavê xwe bi terempêlekê xelas kir. Xwîşkê dimeşiyan min telefona wan nekir. Min got ekîd e niha gihîştîne çiya. Min bavê xwe bi terempêlekê xelas kir. Heta heke em gihanda çiya û ez vegeriyam li xwîşkê xwe. Xwîşkê timê li mitel til til zêr sekinî bûn. Heke avê vexwin li wê sîbayê. Ez piştî heke min bavo gihandî çiyayî ez vegeriyam li wan. Min telefona wan kir hûn gihîştin kwî? Got min li mitelitin. Gomî meşiyan mesafekê berib wan çû. Telefona min kir got newa gom hemû girtin. Heke nizanim sîh çêl mêl li wê malê de hebû mêr zilam. Hemû ser jî kiribûn. Got hemû li darî çavê me ser jî kirin. Gom jin hemû kirine xurfekê de derî li me girtin. Nehêlan kes ji me derkevê. Û got mêr hemû ser jî kirin û got pa havîn bi wedî li heyva heşt. Nehêlabûn kes jî derkeva heke bi kêra kuştbûn. Û cebir pît kirin heke xwîna gotin ev xwîna bavê to ye, birayê to ye, kesê to ye hûn bi cebir vê avê vexwin. Aveke dî nedane me yanî destê xwe anîn û kêrê xwe bi xwînê li wê filîna avê de şoştin. Xwîşka min xabir kir ji min re. Got Rebbil Alemîn bi cebir me dikin yanî hî û saeta berî bû heke hûn vê avê vexwin. Bi rastî ez negihîştime wan. Ez vegeriyam ez çûm teb'en min nikariya DAIŞ'î li ba wan bû. Ez çûm em duwanzdeh roja li çiyê de man. Piştî duwanzdeh roja em hatin me bi cemaetekê re bavê xwe xelas kir û daka xwe em hatine dêre bûn. Şeş heyva bavê min jî di wê derê bû. Êvareke hingî xwîşka min a hesalî li destê DAIŞ de bû. Yanî aîlê min ji hesalî hetanekî 20 salî kete destê DAIŞ de. Min netîbeyek ji mala min nema ke nekete destê wan de. Telefona a min carekê lê da êvarekê piştî min hatine dêre bûnê. Piştî şeş heyva. Ez bavê xwe di rûniştî bûn. Bavê min got kiya? Min got xwîşka min e kiçika. Emrê wî heşt sal bûn. Min re peyivt Zîna bû. Bavê min giriya piştî telefon qut kirîn gelek giriya. Roja dîn bire misteşfê şeş heyva netîne qedan celtê lî da keş eret xwîşkê min da. Ev bûye du sal min dengê yekî ji her sê xwîşkê xwe dîtirê nekiriya. Pardehê meha heft do jî xelas bûn. Niha jî ji lîdana ke DAIŞ lî dayî. Û ji yekî Sûrî re xwest bûn xwe li qesreke di tabiq werkir. Xwîna hişke niha li serê wê de ye, niha li misteşfê de ye li Elmanya. Ji lîdaneka DAIŞ lê dayî ji ber da heke bi cebir ji xwe re biba wê qebûl nedikir bi cebir biba û xwe li qesreke di tabiq werkir. Di nava çi de wextê hûn mayîn bi 15 rojeke te çi bi çavê xwe dî? Bi rastî tiştê min çavê xwe dîtî tiştê gelekî bi zehmet dîtin. Bîdayî ne dihêlan alem derkeve rê lê girtbûn. Lofa wan de çi kirin rê lê girtbûn alemekê nikarî bi terembêla bi ser keva. Min gelek jinik dîtin heke dabûne çiya bi hemle bûn, heke ji tîna bi hecî bûn. Min gelek zilam dîtin bi me re dilbal bûn nikariyan bimeşin ji tîna bi hecî bûn. Zarokê kiçik bi çavê xwe dîtin heke tavîtin nikarîn bînin. Hezaran li wê dirê mirî dîtin. Hezara mirî bûn ji tîna ji nêza. Min gelek dîtinê di mirî ji nêza li çiya de. Bilin hûn li Kurdistanê ne hûn çi hatiye kirine bo we weko ev aîle dibêjin ev xêzanên niho kes û kerehan destê DAIŞ'ê çi hatiye kirine çi harîkarî bo hatiye kirine li hêrke li Herêma Kurdistanê ji alî hikûmetê ji alî rêkxirawa çi harîkarî geştê we ye? Bi rastî bi dayika hatin mewadek weziandibana ne têbe tiştek harîkariyek ji me re naye kirin tiştekî nakin îhtîmamê me nakin tiştekî ji me re nakin çi ji me re dikin. Me tiştek nediya, tiştê ji me re kidbana bes mextûfatên me ji destê DAIŞ deranîbana, tehrîra gundê me birbana, heke hetanekî niha ev hezara Estîba Şêx Xidir şer dikirin û ke hî gorrê wan li wê derê ne hestiyê wan jî nemayîne bes karîbana wanê heke heta sibehî şer kirîn ew vê şer dibana gorrê xwe dîtbana mextûfatê me deranîbana me tiştek jî nediya me ev jî diya. Belê, peywendekê me heye em çine şeya şingarê pişên bizanîya babetên xwe. Dem baş Mirad. Dem baş, êvar baş kaka Gram ji te û temaşevanên Badînan û mêvanê te re. Belê kak Mirad heke tu ba me behsê bikey di vê hefteyê de çeya şingarê çî hebû dîsan ev karesatên ku di vê heyvê de hatine rûdan çî çalakî hatine gêran li wê derkê? Belê kaka Girem, destpêkê em ji çeperên berxwedanê û sengera em dest pê bikin. Di roja çardehê Tebaxê de bi boneya bîranîna Gir'izêr û Koço ji aliyê fermanda Şingalê ve aliyê devera Be'ec û Qeyrewan hata bombebarankirin bi çekên giran. Her wiha nekê di roja şanzdehê Tebaxê de çekdarên DAIŞ'ê demjimêr çar êrîşî ser sengerên berxwedanê kirin ji mihwerê Cidalê bigire hetanekî di Mamela Çiminto êrîşî sengerên pêşmerga kirin. Her wiha nekê ji aliyê fermanda Şingalê ve pêşmergên Êzidî û hêza parastina Êzîdxanê ve bersivaka giran dana çekdarên DAIŞ'ê û bi dehan çekdarê wan hatine kuştin û termê wan ketina destê van her du hêza de. Her wisa ji wê êrîşê encamê wê pênc pêşmergîn Êzidî jî hatine birîndarkirin. Kaka Girem em vegerin ser rewşa a Şingalê û çalakiyên hatîne kirin û rewşa aware li Şingalê. Belê kak Murad, berî bi çê derkê kak Murad deka niha rewşa çawa ye, rewşa li nav sengera li Şingalê çawa ye? Niha şer heye nîne? Kak kaka Girem nihanekê rewşa arama û pêşmergên got sengera da û berxwedana Şingalê ji aliyê Midîban bigire hetanekî Tu negihî mamela çimento fermanda Şingalê û yekîniyên berxwedana Şingalê û her wiha hêza parastina Êzîdxan bergiriyê ji axa Şingalê dikin û rewşa Şingalê ji aliyê emnî ve aram e. Belê. Belê spas bo hevkarê me Mirad Xaltî ku li Çiyayê Şingalê peywendî kirî. Belê kak Heso Hakan bêne dîsa li ser wê karesatê ku ya li çardeyî xebatê ku li 2007 li Sîpa Şêx Xidirê gundê Girazê hate kirin. Gelek caran tête gotin ku wî demî de ku dema ew teqîn li wan her du gunda çêbûyî ku gel piştîngî Amerîkî hatin ku hatine wê derkê hazir bûn wê derkê. Gelek car ew xêzan li wê derkê behs kirin ku kes û karên wan Amerîkaya wê dibirîn. Tiştekî hol wê derkê hebe rûdan çarenivîsê wan hatan wê diyar e yan na? Tu zanî kak Ekrem berî î peqîn çê bibe bi qeysa a bijim kêmtirî ji nîv saetê yanî çê dibe yanî rebekî saetê Seyaret Emrîkiya li Girezêr re hatin derketin ber bi Girzerik çûn. Bijim nizanim gehiştine Girzerik yan negehiştine Girzerik û teyare jî berî hingê mimkin deh deqîqe li ser Girezêr re çû. Yanî ew jî bo weke cihê şikê li ba xelkê ê Girezêr yanî new Emrîkiya îhtîmala ji vê peqînê zanîn. Bi rastî Wextê peqîn çêbûyî nebûa a yanî il xilala a a deqayêqa de sarêt Emrîkî zîvirrîn hatin hatine a a cê peqînê. Û îmkin teyare jî hat li hedata de teyare jî hat çend birîndar îs'af kirin yanî êd êd bin mala ve mayîn û êd birîndar zanîbane karin mesen bibin bialicînin. Gelek jî rakirin, geleka jî meselen bi şehîda de ketin yanî bi laşê xwe de ketin bin mala dertanîn yanî her yekî î hatba yanî bi rastî yanî hecmê wê ê kertê hecmekî mezin bû yanî her yekî hatba got kayê me her yekî dihat got ka yanî ji çend miletê daxilî Gir'izêr hemû ka yanî malek nema teqrîben heke hinek di wî tî de nebûn heke ne birayê wî bû kurmamê wî bû ke ne kurmamê wî bû yanî hevalê wî bû ya Ya zarokî wan bû ya nîzîngê wan bû mirovê wan bû yanî her yekê hat gokayê min yanî û xelkê xelk jî bi rastî yanî nûbera a çaxê peqîn çêbûyî xelk jî tirsa bahwer kirin yanî nebûa a yanî xilala deqîqekê didwa û peqîna a li a li Gir'zêrê kevin jî çêbû yanî xelkê ku îhtîmala yeke dî jî bê mesen xwe bipeqînê bi rastî wî wextî pêşmerge jî li hebûn li daxilî Gir'zêr de pêşmerga jî Piştî î peqîn çêbûyî, pêşmerge nû derketin û telqe berdan, xelk jî tirsa yanî. Xelkê zû nehat îs'af nekirin xelkê xwe. Xelk jî tirsa hetanekî de çixekê cew hediî bi carekê de pa saet heft yanî nizîkî rojava bû. Tu wî demî de Amerîkî hendek birîndar şehîd birin. Li wî demî de Amerîka bi helîkopterê gelek birîndar rakirin birin bes weke pîzanînê me jî zanîn yanî birin li misteşfa a Tilehferê li wê derê danîn û hinek jî birin li miesker danîn û bi rêkê vêca îs'afa hewlana a misteşfê dîtirê ê di Eqlîm Kurdistan hewlana wê derê û ez dibîjim yanî ji gelekê yanî xelkê me xelkê me gelekê dibîjin a xelkê me dibîje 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 gelek me selimane a a hingê a Amerîkiya zarokên me di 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 birîndar bûn di sax bûn bes di birîndar bûn û birînayê wan yanî na giran jî bû û û heta niha me zarokê xwe nediya ne li misteşfa jî de bi rastî yanî li misteşfa jî de gelekê xelkê me pirsyar kirin û û xar jî heta pirsyar ji Amerîka jî kirin heta niha Amerîka yanî bersivek neda Amerîka negot min kes biriya a a a xarcî î î î Iraqê bes bi rastî yanî ez ez dibîjim ew ew kesê êd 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 mirîn yanî Ew kesê dişewitîn û ew qetê ê dibişir yanî ê dimedîtîn ez dibîjim ew kes bûn ew ê heta niha çarenivîsa wan nediyar ez dibîjim ew kes bûn yanî hatine eşewitandin û û yanî tiştekî wan nema yanî refatê di wan jî neman yanî zilam zanibê ew kî bûn. Bi rastî li wî wextî de yanî em gelekê memnûn ji Xelkê Kurdistanê, xelkê Kurdistanê yanî li hedata de wextê nesaxên me geştine Kurdistanê yanî bi xisûs xelkê Amêdiyê hatin xwîn dan û hatin yanî xwe li xelkê me kirine xweyî pa xelkê me yanî yek nema yanî ketê işmalna çar zilam şehîd bûn du zilam birîndar bûn ew her dokê birîndar jî kes nebû pîveça yanî xelkê Kurdistanê hat xwelî kirine xweyî yanî eşayîrê Kurdistanê em gelekê jî memnûn û heta niye qenciya wan sermaye Wî wextê hatîn xwîn dayne a nesaxên me û û xelkê me yanî pere danê tê û xwarin danê tê û cilik jî re anîn ê bi rastî texsîr nekinin ji layê ê menewî ve ji xelkê me re. Belê wekû me gotî di me pêşî de jî diyar kirin ku heyva tebaxê heyveke reş bû bo êzdiya hatî ku çendî karesat di vê heyvê de bi serê êzdiyan de hatîne. Henîfa xan heyva tebaxê hûn wekû êzdî çawa li vê heyvê dirên ku heyveke pir xûn û bêjîn awarebûn û kuştin û talankirina milk û malên êziyan hûn vê heyvê çawa dibînin? Bi rastî heke ji me hatibe mî vê heyvê derîn nîş nêv heyva. Heyveka ji wê nexweştir nîne ji êzidiya re. Sê heşt ferman bû, panzdeh heşt, li çardeh heşt yanî heke ji me hatibe mî vê vê heyvê ji nêv xwe derîn nîş nêv heyvê dixwe. Tiştek nema li vê heyvê de ke bi serê êzidiyan hat û xwestin êzidiyê di Şingalê. Belê kak Heso her ev pirsiyara bo te jî yanî di vê heyvê de jî ku heyva tebaxê ku heyveke bêjin gelek karesatê de çêbûn. Dîtina te boçî li di vê heyvê de yanî ev heyve ça dibînî ku di vê heyvê de ev karesat ne serê ziyan tê û vê heyvê çawa dibînin? Xwedê tu zanî bi rastî yanî derket heyveke reş yanî yanî bi rastî yanî bûa a heyva karîsata bi serê ê xelkê êzidî de û bi rastî yanî li vê heyvê de yanî yanî koçberkirin û nazihîn û yanî hemûa re yanî heyva herib zehmettir e yanî çilê havînê ye û germ e û yanî bi rastî yanî ev ev heyv sixûmet yanî ma bi bi hezara qurbanî dan êd ne hatîne kuştin bi telqê û êd hatîne em mirin ji tîhna û ji germa û ji helpîsî li çiya de û li rêkê yanî bi rastî yanî heyveka reşa bi serê ziyad. Belê me peywendê kiriye de paşê zibaniya be. Alo dem baş. Şev baş. İlham ka zehmet bo me behsa rewşa aware ku nav kampa da bikey şêxan û doriberê tu yê. Belê kak Ekrem heger em bên behsê erîşê xelkê xwe bikin nav kampa de eva du sal jî borîn ser karîseta Şingalê re û her erîşê xelkê me berdewam in her gazindê wan berdewam in bi mixabinî ve yek ji wan erîşe di aware jî ew e ku Xêzanên di nav kampan de jî kanin bên behsê mewad bikin, mewadê xizaiyê ke ji wan re tê tewezîkirin. Mewad bi dirustî ji wan re nayê tewezîkirin û bi edalet ji wan re nayê tewezîkirin. Çawa ji ber. Bo nimûne heger em bên û bibînin xêzanekî ji kempekê bihewlête kempekê, ji kempekê çê kempekê ew ewê ke neqelê kempê wextê ke dibê ke çaxê mewad wezeh kirin ew xelkê bo nimûne aîlekî ji kempa Şêxan çûwa kempa Behedrê çaxê mewad ke tê de wezeh kirin xelkê yan ku munezema Behedrê bêjê tê here mewadê xwe Şêxan wergira wê ê de Şêxan de mewadê xwe wergirê munezemê li vir jî bêjê tê here tu neqilye wir here mewadê xwe ji wir wergira. Ev a yanî ew winda bû navbera her du ciha de. Ev jî sebeb ew e ku tewsîqê navbera her du mudîra yan rêveberê her du kempan de nîne. Ev divê yan tewsîqê nêvbera wan de hebe da zanibin ku xêzanek ji kempa wî hewiliye çûye neqiliye yan ku neqiliye kempa dî de ew navê wî ji ba xwe mesih bike da ew ji navê wî li ba bisecilê û mewad bide nêdê. Ji ber em dibînin jî kak Ekrem mewad bi dirustî ji wan re nayê wezerkirin. Ev mewadê ku tê wezerkirin ji li ser wan ew re bi tira mewadê pîs e. Bi taybet birinc yanî têra xêzanê hinî neka. Yan ku 15 kîlo birinc tê wezerkirin li ser wan li ser 15 nefer e. Yanî 15 kîlo birinc li ser 15 nefer e ew ekîd têra wan neke. Ji vê yekê jî xelkê awara dixwazin ji hikûmeta Herêma Kurdistan ji cîhatê timanî zextê li ser van munezima bikin da ku bitir bi rolê xwe rabin, bitir mewad bi dirustiyên ku bi edalet bête wezakirin li ser wan. Û ev mewad yanî weka min gotî bi edalet neyê wezakirin ji ber ku hesa wan yanî heger xêzaneka kewnandî bê ji 10 nefera heger xêzaneka kewnandî bê ji du nefera her hesa wan yek e. Yanî 10 nefer hesekê dinê tê û heger du nefer bin her hesekê dinê tê. Dixwazin ku mewad bi heseb nefer bête wezakirin. Yanî heger heseb nefer nehate wezakirin ev yanî heqê geleka ji wan winda dibe. Bo nimûne heger em bêne aliyekî dî jî em bên ev kartê 20,000 ê ke têne wezakirin li Duhokê û Zaxo, li kempa Duhok û Zaxo ev kujmê para ke 20,000 tê wezakirin. Xelkê aware dixwaze ji munezema Aktîl û Qendîl û ACF ku ew kujmê para bi dirustî û li ser hemî kempan bête wezakirin, ne bi tenê ser kempên Zaxo bête wezakirin. Ji ber em zanin ku wez'ê Naziha wez'ê aware hemiska weke yek e û bi taybet jî ev du sal borîn bi ser kariseta Şingalê jî her wez'ê wan ez bêjim çi çi yanî ji wan re nehate kirin. Her wez'ê wan her weke yek e û her wez'ê wan yan çend çi xerabtir jî dibe. Belê spas bo hevkara me Îlham Hesen ku li Şêxan telefon kirî. Belê bîner hêja niha jî em ê hûn û pêk ve biçîn raportekê bireyîn ser karesata Girêzêr û Sîpa Şêx Xidirê û bi orkirinê de berdewam bin. Zêr çend malek bû piştî ku bo komelgeheke zor milî biryara damezrandina Nehya Qehtaniye derçû li sala 1978 û sinorê wê ji rixa bajar û serdiyarê Çayê Şingalê ji aliyê başûr ve heta bi sinorê Sûriye geşt hate birîn û girêdan bi ser qeza Beac ve ji bo kêmkirina xelkê Êzidî û li sala 1975 bi sixûmeta Terîbê û raguhastinê dehan gundên Êzidiyan ricêma Be's xerakirin û şewitandin û ji quntara Çayê Şingalê raguhastina Biyabanê Cizîra Şingal da tirazoa Ereba bête guherîn li deverê û her li wê salê de Ereb bi helîkoptera û zîlên serbazî anîne ser zar û zeviyên wan û heta nuha di berdewam in li dagirkirina wan zar û zeviyan de. Nahya Girezêr ser bi qeza Beacve ye û yek ji qurbaniyên madeya 140 e ji destûrê Iraqa Federal û ke ev e du salan ji aliyê DAIŞ ve hatiye dagirkirin û dikeve bin dîna qeza Şingal û rojavayê parêzgeha Neynewa nêzîkî 140 kîlometrî jî dûr e û sê komalgeha û çendîn gunda bi xwe ve digirêt û hejmara akinciyên wê nêzîkî 140,000 kesan bû ku pitiriya wan jî Êzidî bûn. Girezêr Hîroşîmayê Iraq e çunke li roja çardey meha tebaxa sala 2007an têroristan mezintirîn teqîne li seranserî Iraqê lî encam dan û çar trompêlên bar hilgirên tijî kurb û kîn di do jî bi senterê Nehyê ve û her duên dî bi komalgeha Sîbayê Şêx Xidirê ve li yek deqê de peqandin û pitir ji hezar şehîd û birîndarî kirîna qurbanî ji welatiyên sivîl û bêguneh ji jin û zarok û dan emran û bi dehan zarokên êtîm bê dayik û bab û şil û şeht li pî mayne û wêrankirina sedehan xanî û dikan û trompêlên welatiyan. Her sal bi hilkefta bîreweriya karîsata Gir'zêr her yekî ji xelkê nahiyê û tebaya Şingaliyan bi şêwazekî ew rehmetî li bîra xwe tanîn û kes û karên qurbaniyan seredana aramgehên wan şehîda dikirin û hindekîn dî jî qiftên gulan dibirina ser peykerê wan şehîdan li senterê nahiyê û ew kiryarên têroristî şermezar dikirin. Qurbaniyên wan teqînan wekû şehîdên Kurdistanê hatine hejmartin, lê ta nuha ew nahiya ke pitirîn qurbanî dayîn ji destê têroristan nehatiye rizgarkirin. Piştî li sala 2014 ji aliyê DAIŞ ve hatiye dagirkirin û xelkê wê careke dî hatiye cînosayîdkirin û revandin û bêserûşînkirin ji aliyê têroristan ve. Û xelkê Êzidî heyva tebaqê bi heyva karîsat û nexweşî û derdeseriyên xwe dizanin. Belê kak Hese weka te komîtek ser vê raportê hevetin ku ser Girezêr û Sîpa Şêx Birê karesatê. Bi rastî min divê ez weka heqîqeteke waqi'ê ê hingê ez diyar bikim xelkê me jî çavê wan liye wextê meselen yek berpirsek ew şexsiyek ça qenatekî ew jî cewabeka xelkê meselen bide ka me'natê xelkê çî ne, gazina xelkê çi ye, ji hikûmetê çi ye. Ji ber vê çendê ji ev bernameyê mor kirin me durist kirî da ku em êş û azarê xelkê bi rêka vê bernameyê belav bikin. Belê bi rastî yanî xelkê me meselen gelek cara meselen gazina dike dibêje berpirsên me me divêt êzidî bin, me divê midêr nahiyê me êzidî bê, me divê qeymeqeymê me êzidî bê, me divê ehdayên me di mecalisat êzidî bin. Bi rastî yanî wî wextê çaxê ev peqîna nahiya Gir'zêr çêbûyî, wî wextê yanî qeymeqeymê me dîsayî êzidî bû, mecalisên me di êzidî bûn û midêr nahiyê me jî kî êzidî bû. Bi rastî ez dibînim yanî xelkê me gelek gazind jî kirin ji nahiya a Tewîdê ve, ji nahiya a a heta niha gunhebarê ê vê teqînê yanî Ê kirî sebeba a teqînê heta nuha nehate a hasibandin ji dil û yanî mihasiba wî nehate kirin ji layê ne ê hikûmeta Iraqê ve û ne ê hikûmeta a Iqlîm Kurdistan ve. Bi rastî yanî tewîda a hatiya a danîn jî li li ji Gir'zêr re xelkê me gelek gazin kirin ji ji meclisê nahiyê û ji midêr nahiya û ji qaymeqam yanî gotin ku ev rêkeke ne edalet hate wezeandin Me dixwest yanî wextê meseln xelkê me li berpirs bê li cihekî de yî rûniştî bê harîkariya xelkê xwe bike bîtir şixulê xwe î hizbî bila nekê de bike bes xelkê xwe bide pîş hizba xwe yanî xelkê xwe bide pîş hizba xwe yanî bîtir îhtîmamê bi xelkê xwe bike bila nekê de dîsa nekê de wextê sibeba întîxabat bila nekê de ji hizba xwe re bişixulê denga ji hizba xwe re bînê bes wextê meseln ji aliyê xedemata ve ji aliyê Ê ê xelkê xwe ve me divê bîtir çavê wî xelkê wî bê. Bi rastî Belê hingê ji duy demî de ji îdara Şingalê bijîn ser layê êk siyasî ve partekê ve bû ku îdara wê dikir. Bi rastî yanî îdara Şingalê hingê jî dîsanekê de Hizba a Partî Demokratî Kurdistan wê îdara a Şingalê dikir bes pa berpirsê êd îdarê hemû êzidî bûn. Niha îro mesen ez gazinekê bikim çê nabe ez gazinê ez ji merceekî bikim lazim e ez gazinê ji merceê ê ê ê nîzîng bikim cê qirarê yanî qirar bi wan çêdibû ew şixul bikin yanî ez bawer nakim yanî ji merceê serî gotinê tê vê tewîdê yanî bi şiklekî neyê edalet bête wezeandin. Bi rastî ji nahiyeke dîtirê jî ve weka Hedîqeke Şuheda me weka Cemaeta Îtîhadê Wetenê Kurdistanî li Komîta Gir'izêr me muxtar hek çêkir û me qedimande Malbenda Şingalê wî wextî jî Malbenda Şingalê hebû û riya Malbenda Şingalê me qedimande Silêmaniyê bi terîqa Silêmaniyê bi terîqa Wizareta Şuheda me muwafiqa hesiland hedîqeke şehîda bête çêkirin li Gir'izêr. Bi rastî ew muwafeqe jî hate ber destê me û me me bir muwafeqatê em ji ji nahiyê û û belediyê em wergirin bi rastî mixabinî ve muwafeqe nedane me ew hedîqe jî bête çêkirin. Nizanim çima bi rêka a a yekhetî bû nizanim sebeb çi bû. Bi rastî midîr nahiya got muracea a a belediyê bikin midîrê belediyê wî wextî got got me erdê şaxir nîne erdê me hemûkî î qepitandiye me erd nîne em ê Em bi hedîqeke şehîda çêbikin. Bi rastî min bi xwe me hingê min muxtereh qediman min got erdekî min ziraî heye ke çêdibe ez ê tiberre bim bi erdê xwe û em bikine hedîqeke şuheda. Piştî î wî demî. Çend Belê. Gengeşî serkên ji ber wextî jê de em bi te re bikin. Henîfe Xan, dîtina te niha piştî borîna bi tirij û du salan li ser vê karesatê û awarebûna we di nava kampa de û di nava kavila de jiyana xwe çawa ye? Bi rastî pîstir naba. Ewil çi yê di çadira de kehreba wan e pîs e. Saetekê ke kehreb qut bû li çadira de zilam naqedînin. Carna ji rojê du saeta kehreba wan tê. Ya dîtirê ev ê teke ji destê DAIŞ xelas dibin, hineka jî tên heke çadireke bi dest neketiya. Rojê ta em çûne va yekê yek û şeş yanî zarokê xwe bûn, mêrê wê li ber çava kuştbûn, daka wê kuştbûn, babê wê kuştbûn yanî mala wê hemû kuştbûn, kes tî de nemabû ew zarokê xwe hatibûn. Yanî got got hezar dînar nîne kes kîloka mastî zarokê xwe re bikirin. Nefsiya li ba zarokê wê hemû çêbûbû. Yanî nexweştir nabe jiyana wan. Yanî ji ber av nîne, kehreb nîne û xastin ev ê ji destê DAIŞ ket felitin. Yanî heyata wan hemû têk çûye, hemû nefsiya li ba hemû. Ez yek ji wan im, ez ez ji yanze nefera bi tenê li malekê de dieyîşim. Bi cehîş ez dibînim ez geleka qewî me. Heke ez wan dibînim ez qehrê dixwe yanî ji bîra dikim bi êd wan. Yanî hingî ez dibînim halê wan ê pîs e. Belê par diyar di ragihandinê de tê de diyar kirin berpirs dibêjin ku em harîkariya van xêzana dikeyn û harîkariya wan dikeyn û Ew dibêjin daxuyanê tu wan bo çi zivirînî yanî bo çi zivirînî ku dibêjin em harîkariya wan dikin û niha tu dibêjî jiyana wan gelek Baş e haka harîkariya wan kiribane ez yek ji wan çi ji min re kirîne. Ew yek ji wan bo ez çûme balê haka ev sihûfiyeke Swîd re ez û Hadî Babe Şêx çûne balê Isbuadî bahwer bike go ez go min nefsiya li bazar wê min e go ez nikarim yanî dirav nîne spî bigehîn me misteşfa Duhokê. Tiştek xaseten ji yê destê DAIŞ bifelitin tiştekî jê re nakin. Tiştekî ji aware re nekirîne. Hûn ê dibînin babê hemû kuştîne li ber çava, birayê hemû kuştîne. Ew di mextûf nîş destê DAIŞ hatîne. Heke nikarin bîne ba diktorekî nefsiya. Yanî çi halê awara ye. Halê awara nexweştir nabe. Pîstir nabe halê awara. Belê kak Heso weko parêzerek tu dîtina te paşa roja Şingalê niha berev Koveç de hebûna Milmilana siyasî di vê derkê de, di vî deverê de ku hêj ew devere bi temamî nehatiye rizgarkirina niha şer li ser wê deverê. Tu bo çî wî şerî bo çî zivirînî? Yanî hêj te bêjîn çi bi sîh 40 sedê ji ma bi Şingar nehatiye rizgarkirin. Ew şerê niha tê te kirin aliyê partên siyasî ve ser çî tê te kirine? Bi rastî min divê ez îşarê bi mewdûê xwe kevin bidim. Yek suala min mabû em ê dûrayne ser vî babetî. Bi rastî yanî karîseta a Gir'izêr me dixwest hingê hikûmet hesab bike cînosayd û xelkê me yanî yanî heke hingê hatiba hesabkirin ew karîset cînosayd ez dibînim ev karîta dîtirê çê nedibû. Yanî her karîteyeke çêbû yeke mêstir li pê re tête ser Êzidiya. Bi rastî ez dibînim yanî heka ser vî esasî çû û karîte li pî karîte bê ez dibînim Êzidî wê înqîrat bin, Êzidî namînin weke dîn li ser erdê. Bi rastî ev nakokiyê nêv ehzaba li li devera a Şingalê me nedixwest bi vî şikilî bêne kirin. Me dixwest yanî xelkê me î Şingalê Nuha bi rastî berxwedan kirin û li Şingal de şer kirin heta bi hedekê yanî hî kes nehatî pîve wan berxwedana xwe kir û li pî re dîsanekê de em memnûn in her yekî hatî xelkê me misaeda wan kirî ê xelas kirî ji ji daxilî Şingal ji destê ê DAIŞ rêk vekirîn jî re û rêka Rojava re xelkê me hatî Rojava û hatiya a Minteqa a Dihokê û Erbîlê û Zaxo em destxweşiyê li hemû ka dikin û em dixwazin yanî îro ne roja a nakokiya a siyasiya û ehzab bên li ser hesabê ê Êzidiya ser birîna Êzidiya şerî bikin. Em dixwazin yanî îro her yekê destê xwe bike destê yek de û her yekê bê berxwedana a Şingal bike, her yekê bê dîfaê ji axa Şingal bike. Ji mextûfînê Şingal xelas bike, rizgar bike. Îro em dixwazin yanî her hizbeke û her layekî î siyasî li Şingal de van meselê ê siyasî bide ez sefheyekê û bê çavekî mêstir li xelkê Şingal binêrê û misaeda a xelkê Şingal bike û xelkê Şingal vegeriya e cî warê wan. Wextê xelkê Şingal vegeriya e cî warê dixwe hingê xelkê Şingal Î hurre her yekî î bîtir misaede xelkê Şingal kir û harîkarî xelkê Şingal re anîn û xwe kire xwedanê xelkê Şingal, hingê xelkê Şingal. Wê hesab bike ew mesûlê xelkê Şingalê û ew îdara xelkê Şingalê û xelkê Şingal wê destxweşiyê lî ke û bi dîtina me yanî her hizbekê ji aliyê xwe ve îro misaedekê ji xelkê Şingal re biqedimînê ne li ser hesabê xelkê Şingal li bike qalibekî siyasî de. Belê tu nabînî ev bêjîn ew berî karesata Şingalê ku berî ev karesata serê Şingalê bêtin heke hosa van partê siyasî şer kiriba Şingalê de ji bo avadankirina Şingalê ji bo bervanîkirina Şingalê tu bêjî ev karesata çêbe. Ew nakokê no di navan de çêkirin bi sera Şingalê ev şerî dikin. Bi rastî tu zanî bi rastî yanî me dixwest wextê çaxê em li Şingal jî me dixwest mesen berpirsên me Weka îdara Şingalê hingê li Şingal da weka meziniyet eşayîra hingê yanî ma me zanî mesen karî te kelpî me wextê me dîtî Mûsil seqitî wextê me dîtî Tilehfer seqitî wextê me dîtî Daiş yanî dor me dorên me yanî ew erebê minteqê bûya hevalê wan û hatî ketîne gundê wan de yanî teqrîben me zanî karî te kelpî me ye. Me dixwest yanî Qeweteke em êstir Şingal re teqdîm bikin. Me dixwest yanî satir êt dora a gundê êt Şingalê bibin yanî 10 kîlometre ji gundê di wan dûr çê bikin. Bes meelesef yanî qeweta a dexlî î Şingal jî û a komelgehê di Şingal jî hemû el teqrîben el nêva a gunda de bû, el nêva a xelk erz û eyal de bû. Wextê çaxê DAIŞ gehiştiya a yanî kîlometrekê nîzingî gunda bûyî hingê Yanî mecalê ê şêr nema, mecal nema yanî ne ne quweta eskerî şêr bika û ne mecal me ne eşayîr şêr bika. Bes heke hingê 10 kîlometre niha jî ez dixwazim yanî heçê hisa me bike çi hikûmet bê yanî heke sibe Şingal bête azadkirin û Şingal vegeriyê çin wan satira li hidûdê xwe de daynin ne li dora a gunda daynin û rojekê dîsanekê de hicûmeke a van DAIŞa a van ereba bête eser gundê Êzidiya yanî mesafe nebê me ferawan nebê xwe xelas bikin û erz û eyaletê xwe xelas bikin. Bi dîtina me haka haka 10 kîlometre û 5 kîlometre satirê di wan ji gunda dûr bane heta nekî de cihazê wan ê eskerî heta diseqitî yanî xelkî xelas bûba geşt be çiya elaqel ê bi seyare ve ketê geşt be a minteqeka Amed. Belê. Belê Henîfe Xanaka bên te gelek behsa êş û azarê xwe kirin ku weko bêjîn êk ji kes û karên qurbanên karesata Şingalê dîsan weko o awarek bi giştî. Niha çî bête kirin bo ye baş e? Taybet weko kes û karên qurbanên karesata Şingalê û giştî ji bo awarat di nav kampa de di nav kabira de Çi ji layê hikûmetê bête kirin bo waya baş e. Hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê, rêkxirawên ku bi sedan rêkxiraw no hatiye derkeftine piştî yê karasetê. Çi bête kirin bo ya baş e da ku careke dî jiyana xwe berdewam bikin. Bi rastî tiştê ke ji me re têye kirin me diviya ewil jî mextûfatê dima. Mextûfat tiştekî muhim in heke tu dibînî yanî berî çendiya xwîşka me emrê wê 11 sal in telefona min kir. Got Henîfa îro ev çar car ez hatî me firotin. Got bi saetan em têne îcarkirin. Got yanî heçî saeta heke min nehatine îcarkirin got wekî yeke nû xwedê min dayîne. Tiştê muhim yanî li ba me bes keçê me ji destê wan derkevin, dakê me ji destê wan derkevin. Tiştê dîtirê ew bi kêfa xwe yîne. Her tiştekî me got yanî me got jî tiştekî ji me re nakin. Bes miya me ye mextûfatên me ji destê wan derkevin. Cînosayîtî ji Êzidiyan re bêye çêkirin. Da careke dî fermaneke bi serê me de neyê. Hema her roj ferman li serê Êzidiyan e. Ji ber Êzidî çima Êzidî ne vî tiştî bi serê Êzidiya dikin? Dibêjin me çi bi serê Êzidiya kir helal e. Kuştina wan e helal e. Îxtîsabkirina keçê şeş salî e helal e. Çi tiştî me bi serê Êzidiya kir got helal e. Got Êzidî kafir in em çi pê bikin ê helal in. Bi xwe telefona min dikirin dane xwişkên min xwişkên min re dipeyivîn. Digot dipeyva û û digot ne mihê. Henîfa nahêlin em bi te re peyivin. Min got te çima hûn serê wan dikin? Got em çi bi serê we bikin? Got helal e, got lê hûn êzidî, got hûn kafir in. Pişteka me êzidiyan îne, tiştekî ji me re nakin. Rojê di berî ke terka me nedabana û baz nedabana, şer kiribana, wê rojê keç û jinê di êzidiyan nedikevine destê DAIŞ. Ji ber êzidiya qewetek nebû, silehek nebû, nikariyan şerê xwe bikin. Wan berî me baz da. Belê. Belê kak Hesen, em bêne wextê me ji nemaye. Rolê rewşenbîr û çalakvanên êzidî tu çawa dibînî? Dîtina te aya azadana karê xwe dikene di Kurdistanê de yan jî li bin dîwarekî hizbiyatiyê kar dikene? Bi taybet çalakvan û rewşenbîrên êzidiyan. Bi bi rastî yanî texsîr nakin çalakvan û her yekî ji aliyê îlam ve şixulê xwe dikin bes me divî bîtir yanî hurriyeta wan hebaya bîtir şixulê xwe kiribane. Ji ber weka xwişka Henîfa îşare pî dayê yanî çi nema serê Êzidiyan nehate kirin yanî ne şerefa wan ma ne namûsa wan ma û ne erdê wan ma yanî yanî pîstir bi serê me nayê me dixwest yanî her hizbeke siyasî li minteqa Kurdistan jî de û xêr minteqa Kurdistan jî de heke Rojava jî bê her yekê bi çavekî mêstir li Êzidiya binêrê Êzidiya yanî nekne qurbanî li ser siyasetê dixwe hişk û siyaseta hişk bi Êzidiya re nemeşînin. Îro her yekê karibê misaedeke Êzidiya bike em jî memnûn in. Êzidî îro mihtacî misaedê ne, îro mihtacî rizgarkirina van keç û jinayî ne, mihtacî vegera a ser milk û malê xwe ne. Êzidî îro ne ê îsraetê siyasî ne, îro ne wextê ne ê întîxabatê ye û ne wextê ê dengdanê ye û ne wextê yanî tiştekê ye. Îro wextê ê ê xedemat e. Îro her yekî karibe xedemata ji Êzidiya re biqedimîne em memnûn ê bin. Belê ka so diyar e demê me ji nema serê me ji gelek mayîne bes demê me nema. Heta înşallah xelekên bê jî em berdewamiyê bideyn û dîsa bikeyne mêvan we. Spas bo herduka Henîfa Ebas êk ji kes û karên qurbaniyên karesata Şingalê dîsan kak Heso Hesên wekû parêzer herdu mêvanê bernameyê mor kiribûn û gelek spas ya dikin bo amadebûna we. Spas xweş. Bele bînerê hêja li vê rêşematiniya dimaya vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembe kedî bernamekî babetekî dî mimînin di xweşiya de.